kolan taybetiya ve koma müziki ev ku hunera xwe li kolanan dike. Grup kolan ku hunera xwe zêdetir li kolana hunera ya Amedê pêk tîne ji xwendekarên zanîngeha Dicleyê pêk tê. Avabûna ve komê ji komên din pir cuda ye. Kobani olaylarında biz hani bir yardım yapmak istedik. Dibûyerên Kobaniyê de me xwest em alîkariyê bikin. Mel kolanan dest bi stran gotinê kir. Bi hunera kolanê me hinek alîkariya maddî top kir û ji Kobaniyê re şand. Piştre me biryar da ku em komeke müzîkê ava bikin. Me grup kolan ava kir. Sokakta müzik yapma fikri buradan çıktı. Navê koma min Kolan e. Em hunermendê Kolanê ne. Em her çar ji xwe evalî zaroktiyê ne nede sale dora nede sale em bevduran ji xwe be evaltiya xwe pêk tîne. Ser müzikê ne bi karê me bû salkî di sal berê. Lê çawa ji me re bû kar em ne ji zanîngeha müzikê derneketine. Gotin û pêşê berê o ji dîrokê ji dengbêjiyê em hîn bûn heya vê derece hatin. Enstrûmanê me bi hunera me pêk bûn û bi mafê xwe me stend me peyda kir û em bevdura me komekî cuda kir û em bûn komekî. Endamên grup kolanê hemû amûrên xwe yên muzîkê bi pereyê ku ji xelkê berhev dikin peyda dikin. Amûrên wan kevnin lê şêwaza hunera wan hemdem û nûje ne. Em li Kolanê pere kazanç dikin. Yani em derkevin Kolanê stran dibêjin. Milletê me xelkê me jî pere damin. Em ava kolan santûr sent, ava Erbanan sent. Yani giş li Kolan da. Erbana evalê min mesela kêm bî em dixwazin em erbanekî devkî bisînin. Santûr pir ne santûrekî profesyonel e. Em dixwazin santûrekî me heve. Gîtar akûstik vê daha xweş vê. Van tiştan e lê dîsa jî vanan jî belsimet tên. Gemvên jî dîsa jî em müzîka xwe stranê xwe bi vêya pêkînin. O dibêjin bi dilekî germ. Piyasa müziği dediğimiz şeye karşıyız yani. Em li dijî hunera li piyaseyê ne. Em li dijî muzîka li kafe û baranin. Em dixwazin hemû kes li muzîkê bikare be gudarî bike. Savunan bir grubuz. Em Amedê li Sana Sokakê da derdikevin. Da kapı Şeyh Said Meydanı da derdikevin. Keçi Burcu da derdikevin. Ama genelde em Sana Sokakê da ne. Stranê me bi kurmancî ne, tirkî ne, bi soranî ne, bi zazakî ne, bi zimanê Ermeniya jî em dibêjin. Her zimanî her çawa ku em bivin netevî em bûyî pêk tînin. Endamên grup kolanê her çiqas nikarbin bi pereyê ji kolanê berhev dikin valahiya aboriyê tije bikin jî bi eleqeya ji xelkê derdorê digirin hestên dilê xwe tijî dikin. Tepkiya xelkê pir baş e. Yani kêfxweş dibe bimîne min. Lêbelê em hani tenê ne. Li hundirê Amedê da em tenê ne. Li Amedê seriyekî em bûn. Me pêşveriya vî karê kir. Ê ku gudariya me dikin, ê ku seyra me dikin, ew jî ji me kêfxweş dibûn. Vîya hem kêfxweşiya wan hem kêfxweşiya me yî. Ser wî awayê bi dil û germî em stranê xwe dibêjin û muzîka xwe dibêjin.
kolan ji bo Kurdên li xeribiyê jî car caran berê xwe dide Stenbolê. Lê ew li Stenbolê weke Amedê nikarin hunera xwe bi awayekî azad pêk bînin. Em du hefta berê çûn İstanbolê li Kolanê İstiklalê em müzik dixavitin müzik çê dikin. Polis müdahale min kir koma me. Gerekçe wî jî tu yani müzika kurmancı dikî. Her şeyden önce Kürdüz. Beriye her tiştî em Kurdin. Ji ber vê yekê jî em bi zimanê xwe stranan dibêjin. Em hewl didin kultura xwe vebêjin. Em tenê müzîka neteweyî dikin. Gelê me jî vê yekê dixwaze. Şimdi onun dışında hani halkımızın da Xeyala herî mezin a grup kolanê ev e ku hunera kolanê ne tenê li kolana hunerê li hemû kuçe û kolanên Bakurê Kurdistanê belav be. Maşallah de kak. Rûdaw